Û ev der jî qada jinên azad e. Tu ma rûniştî tu aciz bûyî tu kanî werî cem Amedê jî. Tu ku wanî li soqaqa digerî sebî bîranî xwe nî bikî çawa me çavê Daişa li Kobanî şikênand tu kanî werî cem ev tanqanja tanqana jî. Lê mêzekî bêje erê ya me çavê ew qirêjana şikênand. Jî demê ku dixwazî şehîdên xwe wînî bîrê xwe ew şêrên hanî Bê hesab canên xwe ji bo we dan wan bînî bîranî xwe dîsa kanî werî ber heykela Arîn Mîrkan. Demê ku em dibêjin ji bo me her der Amed e em bi dil dibêjin bi dil ne wisa tenê ser zimanî. Amed her der e. Bes hatî Kobanî jî metirs tu bes bê hawar. Hêzê hawarî xwe digihîne te. 5 deqe mesele. Jî dilê we xwarin marin vexwarin çi xwest. Hûn kanin werine vê derê. Kanî werê vir jî şîranî bixwî şîranî. Jî we dît nefesê we teng bû û ne werine meydana Arîn Mîrkan li vê derê qelpeçînoyekê îşte çi dibe se wan vexwine. Yanî em gotinên xwe pir dirêj nekin werine welatê xwe bibînin werine Rojava.